Berdewam dibîn Doktor digel Doktor Mehmûd Ebas em ê gotûbêja xwe berdewam kin. Doktor tu bi xêr hatî. Doktor Zara tu jî bi xêr hatî. Spas bo amadebûna we. Doktor Mehmûd hîn li Teksasin li Amerîka ne. Komêta te çi ye li ser proseyê? Prose çawa bi rê ve diçîtin? Hîn di wê baweriyê de ne ku ev proseye bikar bîtin îtir Amerîka ji qonaxekî ber derbazî qonaxeka dîke biketin? Silav û rêz ji te re ji bînerê delal re. Ez bawer dikim wê qonaxeke belkî nû di warê demokratiyê de bê derbas bibe ji ber ku tiştê hate kirin di 2020 de gelekî ser sekinin ku newê dubarekirin ev yek jê. Di warê ekonomîkê û siyaseta derve de ew karê polîtîka derve de bi taybet ew ê stratejîya Amerîkî wê hinek bê guhertin dema ku Trump bê ser bê kevê Koçka Spî de. Ji ber ku stratejîke nû derdixe ser meydanê, stratejîke bandora xwe dideynê ser ekonomîkê û teknolojiya nû ku di dinyayê de. Li ser weke ku em dizanin Împeratoriya Amerîkî hatiye avakirin ser stratejîya leşkerî û ekonomîkî. Ev tiştekî nû ye ji ber wê jî kesekî weke Elon Musk wana piştgirtiya Trump dikin ji bo nîvê stratejîya nû. Baş e Doktor. Aliyê di warê hilpejartina de gava. Doktor her du kandîd Hem Kamala Harris hem jî Trump xwedî ezmûn in li Koşka Spî. Niha Kamala Harris cêgira Biden ye ji Demokratan, desthilat di destê wan de ye. Birêya niha jî Trump yanî çar sala serokê Amerîkayê bûye. Bi derçûna her yek ji wan hîç guhrankariyek di siyaseta navxwe ya Amerîka de dirust dibîtin. Di ez bawer dikim wextê Kamala Harris were wê tiştekî nû neyê guhertin ji ya Biden bi taybet wê Kamala Harris ew dikarê bêje ew stratejiyê li pişt wê na. Heke gavine nû biavêjin di warê ekonomîkê de, di warê teksa de, derîba de, di warê têkiliyê BR di warê siyaseta bi yanî koçbara re yê gotin ji Latîna Amerîkî di wan xala de belkî tiştekî nû bi derkevin ser meydan yanî ne wê girbûna ku stratejiyê biguherê lê bi taybet Trump belkî heta guhertinê bixê cara xwe yî ewil de cara yekemîn wextê ku hebû dixwest gelek guhertina bike û guhertinên çêkirin yanî di vê demê de ez bawer dikim guhertina ferahtir wê bînê. Lê heger ku tu lê meyzênê di hundir wê hilpejartina demokratî de gelek Amerîkî li ser sekin û bi taybet yanî siyasetmedarê Kongresê Amerîkî ku naxwazin dîsanekê ew dîroka wextê êrîşî Kongres kirin bê yanî xirabkirin yanî dixwazin ew navê demokratiya li ser Amerîka bimînê demokrat dibêjin dibê madam yanî em kes nizanin kî wê bi hilpejartina derkevê de ev bi xwe Basa ji Amerîka re û dewleteke demokrat e yanî kes heta niha nikarê bêjê wela ev ê derkeve ya ev na bi xwe demokrat e gerek ev mîjoka demokratî ew nasnameya demokratî Amerîkî neyê guhertin Trump bi bixesirê yanî bi ser nekeve ya bi ser bikeve gerek ev mîjoka ha ev bandora ha yanî guhertina ha neyê kirin di hundirûyê pêşeroja Amerîka de. Lê bi gor aliya stratejî de ekonomî ez bawer dikim ku Trump warê wê guhertinê di hundir û de jî û di siyaseta derve de jî wê bê guhertin. Zor baş e. Dest xweş doktor. Gel me bimîne doktor. Doktor Zara tu jî bi xêr hatî. Spas ji bo beşdarîkirina te di Romala Kurdistan 24 de. Destpêkê komenta te werbigirim. Hîn li Brîtanyayê ne. Komenta we çi ye li ser vê proseyê, proseya birêveçûna hilbijartinan li Amerîka? Belê êvar baş silav bo te birêz Ebas û bo mêvanê te û hemû bîneran e. Bêguman yanî li dinya tev de yanî çavdêra û bendewarê va hilbijartinên dewleta Amerîka ye. Brîtanya weke hevbendekî sereke dikarî bêjî bi Amerîka re ku îro li Hikûmeta wê te dît Partiya Labour ya karker e birêve dibe ku ew bi xwe bêhtir yanî pêwendiyê wa û dilxwazê demokrata ne Kamala Harris in yanî û hişkere diyar dikin vî tiştî te dît berî wê na Partiya Konservatîv bêhtir ew nêzîkî dema Boris Johnson jî xeyra wî jî bêhtir nêzîkî Trump bûn yanî komara bûn lê îro Yanî Brîtanî bi giştî em eger em aliyê siyasî bidin alîkî raya giştî ya Brîtanî bêhtir nêzîkî. Tê nêzîkî demokrat e ji ber Donald Trump duwa her çar salê ku desthilatdarî dikir li Amerîka bi rastî yanî bûbû wek şêweyekî fen yanî Brîtanya dibêjin fen yanî ken pêkirin yanî dikarê bêjin ez raya giştî dibêjim yanî heta zarokên medresa yanî keçika min hingî sefeyekê duwa bû wa û hevalê xwe hemû Trump nas dikir û hemû pê dikenîn weke kesekî yanî aktrîs yanî ne kesekî serok dewlet yanî ji ber tiştê got kirin ne karê weke serok ne Baş e, Doktor Zara. Heybeta Amerîka bû. Ha, Zor baş e. Hîn weke şirovekarekî siyasî hûn wan hilbijartinan jî dişopînin demeke. Yanî piştevanî piştgîriya welatekî bû nimûne wek ya Brîtanya yan li Yeketiya Ewropa yan her welatekê din ji bo yek ji kandîdan yan bo yek ji hizban di van hilbijartinan de karîgerî bandoriya xwe heye li ser dengderê Emerîkî? Bê guman yanî tu zanî ev yanî hilbijartin rola kompanya û alîkariya medya û gelek alavên dî hene ê ku karin fişarê bikin yanî weke nimûne jî ji xwe yanî berî niha Trump partiya Labour ya karkera li vê dê tawanbar kir ku ew yanî hişkere destwerdanê dikin di hilbijartinê me de yanî hûn yekser eşkere weke dibê şerê me dikin şerê Trump dikin bêhtir piştgiriya Demokrata û Kamala Harris dikin bi bi vê bi vê tewanê yanî bêguman yanî ev bandora wê heye ji ber ku îro denî dinya hemû bûye weke maleke biçûk yanî Hemû tişt dikarê bigihênê. Zor baş e Doktor Zara. Gelek muhim. Eger Kurdî hîn pêşbîniya çi dikin serketina Trump ya Kamala Harris li gorî ew şopandina hingû kirî ji bo hilbijartinên Emrîkayê yanî weke bêlayen hing pêşbînî dikin kîjan kandîd ser bikevîtin? Bi rastî yanî vê carê dikarê pêşbînî gelekî zor e yanî zehmet e ji ber her du jî gelekî eger niha ku Biden mabana pêşbînîkirin wî hesanîtir ba yanî ji Trump xwe jî ev tişt got lê piştî ku Kamala Harris hat Kamala Harris yanî belkî Doktor Mehmûd bêhtir zanê li wir e gelek demokrata jê re kar kir yanî ne weka carê berê lê Trump ew kar komara jê re nekirin yanî Yanî ez bawer dikim nêzîkbûna we dihêlê ku yanî encamên dengdanê heta kêlîka dawî ku bê jimartin ê nûka çarenivîs bê diyar Zor baş e doktor dest Kesek nikare pêşbînî bike. Zor baş e doktor Mehmûd me pirse ji doktor Zara jî kir yanî hîn li Emrîka ne Hetmen we şopandineka baş kiriye ji bo proseyê îtir çend demjimêrekên kêm çend saetek jî mayne îtir prose bi dawî têtin vavartina dengan ya mijin derencam hêdî hêdî derdikevin. Hin pêşbînî dikin eger weke bêlayenek nek weke piştevanek hin weke bêlayenek pêşbînî dikin kêj kandîd ser bikevîtin Trump yan Harris? Kes nadê xuyakirin ne stratejiyê her du partiya jî kê û ne stratejiyê navxweyî yê bi xwe yê serbixwe jî kê nadine xuyakirin kî ye bi ser bikeve. Lê li gor 107 rojê ku Kamala Harris hat nêzîkê bêhtirî milyarek û 200 milyon dolar yanî alîkarî jê re hate kirin di dema ku di hemê rêça ku Trump hatî yanî pere dane hev negiha 350 milyon dolar yanî. Ev yek ji xalê ku didê xuyakirin û piştgirtiya Kamala Harris gelekî hatiye girtin ne bes ji aliyê Demokrata ve bes ji aliyê heta yê ku berê dîm hinek eqtabê cumhurî jî bûn piştgirtiya wê dikin yanî ya xala di dûa ji kê ku bêhtir mov didê xuyakirin heta beriya heyvekê hemî jî pol didane xuyakirin ji Kongreya Demokrat ve heta beriya heyvekê Daîmen Kamala Harris bi polekê di dûa li piraniya cumhurî yanî wîlayeta li pêşiya Trump bû. Heta xeyrî wa wîlayetê ku her tim ji kê marûf e ev mesen cumhurî ne weke wîlayeta me ya Texas ev xuya ye in wîlayeteke komar e partiya komar e. Lê wa wîlayetê ku ne xuya ji kê her tim pola Kamala Harris li pêş bû. Bes ev heyva dawî wextê ku kin bûa Bes ez na bahwer nakim gihayê wê derece Baş e. Toanî go go weke hev bin. Ez bi xwe dimeyzênim Kamala Harris yanî polê wê ne hêviya wê bêhtir e go bi ser bikevê. Yanî ez bi xwe dimeyzênim hê ew cedebûn ew zêdebûna. Kamîla li pêşiya Trump ez welew dernaxin ser mîdya, belkî sûc ne wê hene ku dernaxin ser mîdya Amerîkî, lê di bingeha xwe de ez dibê qey li pêşiya Trump a. Baş e. Eger, Doktor Mehmûd, eger, eger piştî çend saetekên din li gorî derencaman me girtî Kamala Harris serket, serketin bi dest anî. Hin di wê baweriyê de ne ku sînaryoyên 2020 ê careka din li Emrîka dubare nebine ve. Yanî Trump bi asanî îtîrafê bi proseya hilbijartinan biketin, qebûl biketin. Wela îtîrafa wî îtîraf ne yanî berî niha jî gotiye heta hê berî hilbijartina gotiye ku bi dama ez ser nekevim demeke wê xirabûn tê de hebê maeta wê wê yanî nerastî tê de heye yanî ji berê de ev ştexaliya ha gotiye yanî weke ku bêje ya ez ya ne kesê dî bes ji bonî ku ev xirabûnê ha çênebin Hikûmeta Amerîkî yanî weke gotî numîne ji berê stan ji 2020 standiye te dimêjênê dora Koçka Spî gelekî dûrpêç kirina, dûrpêçka hesinî kirina, dûrpêçina leşkerî de kirina û ew cihê ku hêvî heye heker êrîşek li ser çêbê ku Kongres weke cih nedî dûrpêçkirinê leş yanî wizareta berevanî bi xwe leşkerine gelek mezin xistine gelek ciha de yanî heta yê qenasa danîne gelek ciha qenasa xwe jî danîne. Bes nadine xuyakirin ji bo enî milet pê neyê netirsê, bi taybet wextê ku Trump bixisirê dihê behwer dikin ku tiştek çêbê bê belkî ne bi navê Trump bê ne bi navê ne cigerê wî bê lê haya ew kesê ku piştgirtiya wî dikin gelek ji wana fanatîk in, gelek ji wana konservatîv in hişk in ew ji cem xwe tiştna bikin zordestiya yanî zerdestiyê bikin lê Wextê Kamîla Harris bixisirê ez bawer nakim ti problem çê bibin ew tecrûba 22 yê neyê guhertin. Zor baş e. Doktor Mehmûd, li Emrîkayê rewendeka zora Kurdî heye, caliya Kurdî heye li her çar parçeyên Kurdistanê berê xwe daye Emrîkayê û li wê derê niha jiyanê derbas dikin. Têrwanîna Kurdan li Emrîka ji bo van hilbijartinane çi ye? Yan Kurdan xwe yek lay kiriye kîjan kandîdê dilxwazê wan e? Mixabin wela ev di cem Kurda heta niha weke caliyekê bi teybet nehatiye xuyakirin wela ez dikarê bêjim caliya Kurdî bi demokrat re ye ya bi komar re ye. Yanî ez niha dikarim bêjim meselen li Teksasê gelek hevalên min dostên min hene yê caliya Kurdî ne. Û piraniya we yê ku ji aliyê Başûrê Kurdistan, piraniya wana li aliyê Dîkomar disekinin. Yê tu dimeyzênî yê li Tirkiyê de, Kurdê me yê Tirkî yê ji Bakurê Kurdistanê û Kurdê yê Rojhilatê Kurdistanê û heta yê yê Rojava ji kê piraniya wê ne li aliyê Kamîla Harris disekinin. Yanî pêşkirtiya Kamîla Harris dikin, teban her keskî nûmîneke wa heye. Ez ê nûmîneke biçûçik bênim ji mala xwe yanî. Niha ez û keçika me û kurê me em ê piştî saeteke dî çin hilbijartina. Kurê me diçê wê wê Trump dî bihilpijêrin. Ez û keçika xwe wê em ê Kamîla hev bihilpijêrin. Yani kewate her keskî mîjokekê ziyatır genç genç xurt hez ji Trumpî dikin. Erê genc hene genc yanî gencê xort gencê gencê qîz Piraniya wan bi Kamîla Harris re ne. Yanî ez li ser li ser Kurda dibêjim yanî. Gencê xort li aliyê Trump disekinin. Taban ew jî ke nomînen hene. Baş e Doktor Mehmûd, eger pirseka dike bike paşê biçime dev Doktor Zaray. Yanî siyaseta derve yan jî ev guhrankariyên ji dervey dihêne kirin û dihêne behskirin û di bangeşeya hilbijartinan her du kandîdan amajeyê siyaseta derve dikir. Yanî siyaseta derve giring e ji bo dengderê Emerîkî. Hîn weke dengderekî Emerîkî niha hing li Emerîka ne. Dema yek ji kandîdan behsa siyaseta derve ya welatê xwe diketin, giring e ji bo dengderê Emerîkî. Na yê Emerîkî yê ku yanî li vir bûwa û di vir de dijî yê ku mîjoka wî ne ew bingeha wî ne Emerîkî weke kurê me weke va kesê nû yanî Emerîkî bi xwe Ji cem ev beden ne derde cem wî na siyaseta derve. Belkî karê bêje serê sedî di do sisê belkî evê ku bi siyaseta derve mijûl dibin sekinên. Piraniya ji wan re gelekî bi durist ew e ev koçbarê ku ji Latîniya Amerîkî tên derîba derîba ya herî ya pêşkêş e. Bihabûna maf di hundirûyê Amerîka de çi yanî çi qasî wê zêde bêne çi qasî derîba ser kasa ser ser yanî Kara, karkera wê kêm bê ya zêde bê ev ji wana derdê herî zêde ye. Hinek ji wana kom yanî. Pirsendeke gelekî piçûçik bi bîat fikirê, ser bîat sekinê, pirsendeke piçûçik meselen ser ser meselen têkiliyê têkiliyê Amerîka bi Kanada bi dewletê dora wê re yê nêzîk. Bes yê yê yanî yê koçber yê ku weke min meselen 20 salî ya 30 salî ya li Amerîka ne, siyaseta derve ji wan re gelekî giring e ew Baş e, bêhtir Doktor boçî bandora xwe ser wê boçî ser vê carê di hilbijartinê dike. bangeşa hilbijartinan de Trump ziyatır foksa wê Giraniya wî li ser babetê koçberiyê bû, parastina sinûran bû. Digot em rê nadin ku ew kesên ku bazirganiyê bi madeyên hoşber dikin yan jî ew kesên ku welatê me têk didin yan têkder in rê nadin bêne nav welatê me dê sinûrên xwe biparêzîn. Mebesta min ev e boçî zêdetir foksa Trumpî di nava bangeşa hilbijartinan li ser babetê koçberiyê bû. Babetê koçberiyê li Emrîka babetekî giring e ji bo dengderî. Ew bi xwe bingeha xwe de ne babetekî giring e. Trump ev problema ha derxist bi taybet ji bonî ew kesê ku piştgirtiya wî dikin pirraniya wan a konservatîv in. Yanî dikarê bêjî unsurî ne. Unsuriyet li cem wan a ye. Berî niha dijatiya meselen dijminatiya wan a bi reşa re bû, dijminatiya wan a bi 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 hispanîka re bû di hundirû de bû. Ew dijminatî niha nema karin bikin ji ber ku constitution, destûra Amerîka gelekî dijê wê disekinê. Yek axiftina zêde cide dikehê sê sala bike vê sindanê de. Ev daxwaz ew dikare bê ev rihê ha Trump bire bi kûdê de bire dijê koçbarê ku ji derve tên. Di bin siha inu yanî heta wextê tlê mezênê Trump Latînê Amerîkî kiriye weke mucrimekî ke inu hemi tu heme yê gotên hemi terorîst in û hemi irhabî in û hemi mafya ye. Yanî ev mijoka ha li cem wê koçbarê ji bo re Baş e wa Doktor bi dengê kurtî konservatî ji xwe re bibê. kurtî ew Ev na foksa berîn ha ew nebû ev foksa Trump ev Trumpî dixwest. li ser babetê koçberiyê û rê nadin ku welat yan welatiyên ji dervey Amerîka derbazî nava Amerîka bin û Amerîka têk bidin bi xêr mibaşir Amajeyên wî ji bo Kamala Harrisê jî nebûyne di demekê de ku Kamala Harris bi esla xwe di koka xwe de xelka Amerîka nîye. Ba mane Trump di wextê xwe de di hilbijartina ewil de heta niha senatorê yê Texas Ted Cruz yanî ewîna bi xwe ji kê wextê ku dijê Trump rabû Trump gotiye de bi Kere goti tu ne muwatinekî Amerîkî yî, tu ji Kuba yî, tu çima tu navegerî Kuba. Niha ew gelekî hilbijartinan dike yanî ev iştexaliya Trump bandora xwe li gelek kongresmana dike ne bes li Kamila Harris dike. Yanî Barack Obama weke ku em dizanin bavî ji Kînya bû diya wî na ji Amerîka bû. Yanî tu ev bandora xwe li li gelek senator û kongresman wî yê ku berê xwe hilbijartin di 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 rê serokiyetiyê de yanî ev na Heta der dûr nema çima tu dûr dixî tu ke Trump xwe kalkê wî na ya bavê kalkê wî na ji Elmanya ji Nemsa hatiye. Yanî ew xwe jî însanekî koçbar e ev tiştekî normal e. Vê vê mîjoka ha dixê hindir û de inwela ne go ez dijê yanî koçbara me ez dijê wa koçbarê go î hatina problema çêdikin. Tu dimîzênê Piraniya axiftina wî ne ser deh problemê ku hatibûne kirin ji wa koçbara yek jî kuştinek kiribû, yekî ji wana hinek Zor baş e. tedarîk li Doktor. pîrekekî kiribû, ser wê disekinî. Zor Ew baş e. xwe Doktor Mehmûd. Ev hilbijartina Amerîka yanî ne tenê ji bo Amerîkiyan giring e yan bo Amerîka giring e. Em dikarîn bijin rast. niha hemî welatên cîhanê, foksa hemû cîhanê li ser van hilbijartinane ye bizanin Kî dê serkevîtin, Trump yan Kamala Harris, Komarî yan Demokratî? Lê yanî pirsiyarek heye, gelek car tête kirin, dibêjin xwe her kesê serbikevîtin, Trump yan Kamala Harris bî, Komarî bî yan Demokrat bin, îtir siyaseta Emrîka siyaseteka darêjtî ye. Yanî gorankarî di vî siyasetê de nahêne kirin. Taybet ji bo derve, bo Rojhelata Naverast. Ez bawer mezîne Amerîka weke heme dewletê giring di dinyayê de împeratoriyê ye û împeratoriya dewletê dibêjin dewleta veşartî heye di bin de. Di Amerîka de dewletê veşartî û du dewlet karê bê du dewlet hene. Yek jê piştgirtiya komar dike, yek jê piştgirtiya demokrat dike. Yanî ev serokê ku îro tên Zor baş e. rûyê wa Doktor komara Mehmûd. ye. Doktor Rûyê wa Mehmûd. dewleta ye. Zor spas gel min bimîne doktor paşî berdewamiyê bide bersiva xwe lê Kamala Harris kandîda demokratan li yek ji cihên dengdanê ye digel hindek hawlatiyan gotûbêjan dike bi telefonê diaxivîtin îtir rojnamevanan jî dewre lê daye îtir rojava yekê di nava hawlatiyan da bin çun hêşta foksa Amerîkiyan Li ser kandîdan e, bizanin kandîd amajeyên wan yan daxwaniyên wan, peyamên wan dê çi bin, çend demjimêrek mayne, ev demjimêrên mayn. Tir gorankarî di derencaman dan dirust dibikin. Hişta hawlatiyekê zorê Emrîkî maye ku neçûye ser sindoqên dengdanê û dengê xwe nedaye. Kamala Harris bi telefonê digel kesekê de axivîtin. Êtir bi dilekî xweş, bi pêkenîn êtir gotûbêja xwe diketin, guftûgoya xwe diketin. Derdorên wê jî dilxweş in, hem endam û alîgirên wê ne, hem hejêkerên Kamala Harris in, kandîda Demokratan li yek ji bajêran ne, yan bijin nizîkî navenda dengdanê de ne û ev jî wek amajeyeke ji bo komkirina dengan çûn ragihandin li wê derê hene, rastewxwe zîndî gotûbêja wê, guftûgoyên wê, pêkenînên wê, morala wê ji bo hawlatiyan vediguhêzin. Ji bo vê çendê hem piştevaniyeke wek amajeyeke û moraleke bo dengderê Emrîkî ku dengê xwe bide. Temam em berdewam dibîn. Doktor Mehmûd bibore. Ev beşek û ji wan wênan wênên Kamala Harrisê bûn kandîda Demokratan di nava dengderê yan bijin hejêkerên xwe de. Wî tir gotûbêjek dikir bi telefonê doktor digel kesekî me nezanî ew kes kî ye. Bi her hal doktor sebaret vê pirsê te bersiva xwe temam nekir. Yanî Kamala Harris ser bikevît yan Trump ser bikevîtin gorankariyeka mezin di siyaseta derve ya Emrîka de dirust dibîtin. Ez bawer dikim wextê ku Trump were erê wê bi guhertinek bê kirin ji ber ku ew komara ew dikarê dewleta geveşartî li dewle li Emrîka ya ku di piştî Trump de sekinî û ya ku îro wîna di meşên stratejîke nû dixê ser tayê de ez bawer dikim wê guhertin bê bê kirin wê wê xuyakirin jî kê di pêşiya rojê de bêhtirê wêna wê warê ekonomî bi fişara xwe biriya ekonomiyê fişara xwe birdê ser nav dewletê dinyayê. Ya di dûa belkî aştiyê bixulqên ji ber ku nema bi ser yanî karê împeratoriya Amerîkî dimêzîne weke leşkerî. Lê Kamala Harris wextê werê wê ev stratejîya demokratî berê bimêne wê çilo ya Biden û berê wê ne wê ew stratejî guhertinê ku piçûçik bimênin ew guhertin wê ne wil qasî gelekî giring bin. Heye têkiliyê wê ne mesela bi Îsraîl re, bi Îranê re, bi Ukrayna bi wana re hinek guhertinê biçûçik bên bes weke piştgirtiya NATO, weke Baş e, piştgirtiya doktor. bi Ewropiya re nayê guhertin. Lê Trump wextê ku were wê guhertinê wê ne xuya bikin û di rojhilatê Zor navîn de baş em ê e. gelekî vê Hem bibînin Trump, yanî. Doktor Mehmûd, hem Trump hem jî Kamala Harris xwedî ezmûn in di desthilata Emrîka de. Kamala Harris niha di desthilatê de ye, tircêgira Joe Bidenî ye. Digel Joe Bidenî îtir serok û cêgir in. Siyaseta hem navxwe hem ya derve Amerîka da tirêjin û cêbecê dike. Trump jî beriya niha ew jî di desthilatê de bo çar salan siyaseta hem navxwe derve ya Amerîkayê cêbecê kiriye. Lê pirsyar ev ye, Kamala Harris di bangeşa xwe hilbijartinan de digot, eger ez ser bikevim bibim seroka Amerîka, tir gorankariyên mezin dikem di siyaseta derve de taybet ragirtina şerê Xezzeyê. Yanî serkeftina Kamala Harrisê îtir ev gorankariye dirust dibin ragirtina şerê Xezzeyê ye yan bijin Îsraîlê di gel Xezzeyê û Hizbullaya Lubnanî û beriyekeftinên Îranî û Îsraîlî yan jî şerê sê saleyê Rûsyayê di gel Okranyayê. Dikarîtin vane biketin? Ew bi taybet daye xuyakirin gelek cara ji kê û ew ê jî û cêgerê wê ji kê meselen di herbarê Ukrayna de siyasetayê nayê guhertin. Piştgirtiya NATO wê bimînê. Wê li pêşiya Rûsya bisekinin ku destê wê na ji ber ku plana xwe de didine xuyakirin û ku Rûsya li Ukrayna sekinîbana belkî me karîbana em aştîgê pê re deynin. Bes ew dizanin dibêjin dibê Rûsya li Ukrayna nasekine piştî wê nare Bolonyayê piştî wê nare Ewropayê û ev Amerîka qebûl nake ji alî gelek aliya ve yanî. Û Kamala Harris vê stratejiyê dimeşênê ew û Partiya Demokrat û ew dewleta kevn emîq li pişt wê na. Trump stratejiya wî na û dewleta ku li pişt disekinê stratejîke nû a. Ser bingeha aştiyê disekinê, ser bingeha ku împeratoriya xwe bi warê ekonomî, berjewendiya wê na Amerîka li pêş e. Amerîka û ekonomîka wê na li pêşiya hemû tiştî ye. Nema bi fişara xwe diberdê di ser dinyayê bi riya leşkerî ve. Ber liya Baş e doktor. Ekonomî ve. Kamala Harris got, doktor Kamala Harrisê got ser bikevim ez ê aştiyê berqerar bikim, di guhrankariyên mezin dirust bikim, di wekem ku şer nemînîtin di Rojhilata Naverast ev şêweyekî giştî amajên wê bo cîhanê ji bo yîne ku dê aştiyê berqerar kin di cîhanê de. Ev axiftinên Kamala Harrisê bûn. Baş e bi nerîna te xwe Trump jî gelek daxwanî hene li ser siyaseta derve ya Amerîka. Yanî eger Trump serbikevîtin dê xirabtir û wêrantir bîtin Rojhilata Naverast û siyaseta derve Amerîka yan dê baştir bîtin aştî cihê şerangîziyê digirîtin. De Trump wextê ku bê. Bi taybet wê bêhtir aştî bisekinê, bêhtir di navbera Îsraîl û dewletê Ereba de wê tetbî'ê çêke, zêde bi nêzîkbûnekê di nava de çêbike. Lê xalê dî de wê leşkerê Amerîkî ji gelek ciha bikişîne, ji Rojavayê Kurdistanê, ji Iraqê, ji wana wê hinekî kêm bike, ji ber ku nema îtîmadê li leşkeriyê dike. Wê bangdora wê na ser ekonomîk bê. Kamala Harris wê bimînê, îtîmadê ser leşkerê xwe wê leşkerê wê na di Sûrî de û di Iraqê de û di Kurdistanê de bimîne yanî. Wê bangayê wê bê. Bes mesela aştiyê di neqeba Îsraîl û Xezayê de her du jikê bêhtirê wê na yanî weke gotî munafese di neqeba we de heye ka kî bêhtir piştgirtiya Îsraîl bike. Bes li vê derê Kamela wextê got bêzê aştiyê ximene qeba her du da erê wê vê bi armanca wê hebê bes gelo wê ser hesabê Îsraîl bê? No. Ti cara Kamela Harris wê nekê ser hesabê Îsraîl ku aştiyekê bixulqîne. Aştiyê wê bixulqîne bi şertê ku dewletê Ereb ya dewletê Misliman îtîrafê bi Îsraîl bikin û di bingeha ku dewleteke Îsraîlî Filistîn çêke ew ne dijê Îsraîl bê. Baş e serkeftina Trumpê yan eger Trump di sibê rojê de serket heman sos yan heman piştevaniya Demokratan dibîtin yan bijin Joe Biden û Kamala Harrisê dibîtin ji bo Îsraîlê? Dubare ket pirsa xwe qusirê min. Baş e. Min got eger di sibê rojê de Trump bo serokê Amerîkayê, Trump jî heman siyaseta Demokratan yan Joe Biden û Kamala Harrisê wê hebe ji bo Îsraîlê, piştevanê serekî Îsraîlê dibîtin weke niha ku Demokratan ji bo Îsraîlê heye? Na bi taybet Trump wê bi taybet siyaseteke gelekî cude ye. Ya yek emî yekî kemîn wê gelekî fişarê berde ser dewletê Ereba ku tetbî'ê bi Îsraîl re bike. Wê piştgirtiya xwe ji Îsraîl re gelekî ferahtir bike û gelekî meztir bike. Bes wê bixwaz bê aştîkê yanî agirbestekê di hundir wê di Xezayê û di Libnan de çê bike. Bes ew agirbesta ku çê bike ji kê Ne wê ne ser hesabê Îsraîl bê, ne hesarabê pêşeroja Îsraîl bê yanî. Avaha weke ku em dizanin ma kê Quds kire ser kire paytexta Îsraîl yanî gerek em vê na bizanibin yanî. Trump piştgirtiya wî na ji Îsraîl re divê kêmtir nebe bêhtir e. Bes li vê derê ya sereke inu wê bixwaze inu dewletê Ereba û dewletê Misilman mîjoka êrîşbûn ew dijminatiya Îsraîl bê guhertin. Ew mîjoka ku Îsraîl lazim e bê hêlandin weke ku Îran didê xuyakirin ev nayê bê hêlandin. Ez bawer dikim wê piştgirtiya Îsraîl gelekî bike ji bo ku ev yanî edewatê Îranê ji heremê bên hêlandin. Yanî çi di niha terorîstiyê bê Çi di bingeha ku û fişareke ew metirsî ke ewlehiya Amerîka tê de ye ya ewlehiya Îsraîl tê de ye. Ev navê Trump gelekî ser vê bisekinê. Belkî Kamala Harris piraniya êna ser va xalaneseke bixê stratejîke dî têkiliyê Amerîka bo Zor baş e Doktor. Ev axiftina gelek şirovekarên din yên siyasî ji ew şarezayên ku di karobarên siyaseta Amerîka û taybet siyaseta derve Amerîka de digot ku serketina Harrisê Gorankariyeke wiha rû nadatin di siyaseta derve ya Amerîkayê de, taybet li Rojhilata Naverast. Lê te amaje bi tiştekê din kir, te got eger di sibê rojê de Trump bibe serokê Amerîka, Trump wê siyaseteka nû dirust biketin li cîhanê, taybet li Rojhilata Naverast û vekişandina serbazên Amerîkî ji wan welatan, wan navçeyan ku niha Baladest in, xwedî hêz in, taybet te behsî Rojavayê Kurdistanê û Iraqê kir. Yanî gelo eger di sibê rojê de Trump bibe serokê Amerîka van hêzane vekişînîtin, çarenivîsa van navçane dê çi bîtin taybet Rojavayê Kurdistanê? Xwedê metirsîke gelekî mezin heye di vir de. Yanî Trump wextê ku leşkerê xwe bikişêne bi taybet wê wê bandora wê têkiliyê wê nayê îstratîjî bi dewletê giring re bê, bi Tirkiye re bê, bi Îranê yanî heye bi Îranê re dûrpêç navekê yanî guftugo navekê bes bi taybet guftugona ne weke ku Îran dixwazê. Berî piştî ku edewatê wê herin wê guftugoyê wê na bi dewletê Ereba re ser bingeheke ekonomî bê. Wê yanî berjewendiya Amerîkayê ekonomî deynê ser destê weke bi daxwaziya miletê Kurd ya dike. Mîjoka Trump heta berî berî got Erdogan meselen bidê xuyakirin jê re bê çiqasî meselen têkiliyê wan ê navdewletî hene. Yanî çiqa bandora xwe wê li hebûna wî ne di NATO dike. Trump piştgirtiya va dewletê mesela weke Kurda mesela dikir. Bes wextê ku dît ku balansa wî ne, stratejîya wî ne tê guhertin divê alîkariya miletê Kurd e wî ne guhert dîsa vegera ser stratejîya xwe yê berê bandora xwe da ser navdewletî. Yanî ji Trump re ne gelekî girîng e wextê ku niha Tirkî ji NATO derkevê. Doktor ev pirseka girîng e yanî Emrîka yan bijin eger Trump bibe serokê Emrîka û hêza xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekşînît yan ji Iraqê vekşînîtin alternatîf heye Emrîka alternatîfê dirust dike Trump pişt re hêzan vekdişînîtin yan jî weke çarenivîsê Efxanistanê lê diketin piştî 20 salan şer û pevçûn û qurbanîdan û îtir komeka pareyan xerickirin û xwe vekşand. Wellahî ez heme heme sînaryoya deynim. Me zê Vance, TG Vance cîgerê wî na hişkera durist got go wextê ku em bibine serok em ê ebeden piştgirtiya xwe ji Ukrayna re bi carekê re sekinin. Ukrayna çi ew ew halê xwe û neqeba xwe û Rûsya de yanî agirbesta xwe çêdike ya çênake ne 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 Nakeve berjewendiya me de. Em ê piştgirtiya NATO nekin ku piştgirtiya Ukrayna bike. Wextê ku li ser hêzeke heqa giring Ukrayna û NATO vê daxwaziya hev dine xuyakirin, ez wê metirsiyê de me ku siba Rojavayê Kurdistanê jî bê qurbanî yanî bibe qurbaniya berjewendiya Amerîkî yanî ya Trump di hundirûyê Rojhilatî Navîn de. Ji ber ku belkî weke te gotî alternatîvekê deynê, meselen rêçikna li pêşiya Tirkiya deynê û êrîşê neke bes wê alîkariya ku leşkerî îro 300 leşkerê Amerîkî di hundirê Rojava de ye û ban yanî biryara siyasî ya Amerîkî di wir de ye ku çênabê kes êrîşê rêveberiya xweser ya êrîşê Rojavayê Kurdistanê bikin. Ava ha ez bawer di motorsîkê de me ku ev nabê guhertin yanî heya ji kê heta leşkerê xwe jî bikişênê û heya vê jî ji kê weke bê Vance bê çilo got ku eleqê me ji Ukrayna bê eleqê me ji Rojava jî nîne, eleqê me ji Sûriya jî nîne. Yanî ev stratejî ha cem Trump gelekî ne gelekî giring e ku biguhere yanî. Bes yeka weke Kamala Harris ez bawer dikim ew stratejîya Amerîkî û berjewendiya wê di Rojhilatî Navîn de û di pêşiya Rûsya de û di pêşiya we edewatê Îranê de wê bimênê û bi gurrî jî wê bimênê. Heta wextê ku Kamala Harris wenî ez bawer dikim Pêşeroja Rojava ji Başûrê Kurdistanê wê bi gelekî baştir bê ji niha. Zor baş e. Eger em bêne ser Herêma Kurdistanê, Doktor, Herêma Kurdistanê peywendiyên dûr û dirêj, peywendiyên kûr digel Amerîka hene. Tir peywendiyên başên diplomasî gel demokratan hene, digel komariyan jî hene. Pirsyar ev ye, Amerîka çawa temaşeyî doza Kurd diketin li Rojhelata Naverast de? Mezêne ke doza Kurd yaxtê Kurdistanî timamî tilê meyzênê. Meyzandinek heye ev beriya 10-15 sala derketiye ino Rojhilatî Navîn cografya wê na wê bê guhertin. Te bivê te nevê yanî pêşe niha ser tê karkirin yanî. Ez bawer dikim piştgirêka miletê Kurd yek ji wa pirsgirêkê giring e wextê ku Rojhilatî Navîn bê guhertin ew na ser disekinin çi stratejî bin û çi di pişt pirdê de di warê diplomasî de bê. Pêşeroja Kurdistanê yanî Başûrê Kurdistanê meselen, pêşeroja Başûrê Kurdistanê îro parçîn bûa yanî madek di hundirwê encamên ewlehî de di nav netewê yekbûyî de eva ha nikarê bê guhertin divê meata bandora ew dikarê bi têkiliyê encûmanê ewlehî netewa yanî netewê yekbûyî bi Iraqê timamî re bê guhertin heta vê daxwaziya ew di hebûna Kurdistanê weke federal bê guhertin têkiliyê xwe yê diplomasî pê re bê guhertin. Ew têkiliyê dîplomasî yê bazirganî wê neyêne guhertin lê dîsanekê nakeve pêşiya fişareke mesela Îranî de Tirkî de got ser bê fişar bê kirin. Wê daxaleke gelekî girîng de ez bi xwe di wê metirsiyê de me. Berjewendiya ekonomî li cem Trump gelekî girîng e. Haya berjewendiyayê na bi merkeza Iraqê re Bexdayê re bi gelekî xurtir bê ji têkiliyê wê na bi Kurdistanê re yanî ev ji wê bandorekê xwe xweşik bê xuyakirin. Lê demokrat Ser ku û cemhûrî di dîroka xwe timamî de ewiliyê bêhtir ku piştgirtiya miletê Kurd kirine. Lê di warê Trump de cudebûnek dikeve stratejîya dî demokrat yanî komar de. Tiştê xerîb û demokrat dikevine dewsa cumhûriya de di vê dema talî de. Gelo bandora Biden ser hebû? Zor baş e. Doktor em her behsa halê xwe bikin yanî Herêma Kurdistanê û behsa Iraqê bikin Rojhelata Naverast bikin. Yanî serketina Trump yan jî bijin Kamala Harris her yek ji wan ser bikevîtin di sibê rojê de. Mamele û têrwanîna wan ji bo Iraqê dê çawa bîtin? Weke te got ev hêza serbazî yan hevpeymaniya nêvdewletiya dijî DAIŞ'ê wekî xwe dimînîtin li Iraqê bi bandor dibîtin yan jî vek dişînin? Trump wextê ku wextê ku li ser ser serdestayiyê bû re serok bû teban bandora meseln DAIŞ gelekî gur bû û ewîna gelekî alîkarî kir ji bonî ewlehiya Amerîka, piştgirtiya miletê Kurd piştgiriya hêza Kurd kir. Di ser ku nûberî wêna du alîkarî hatibûne kirin ji opozisyona erebî re ku ew bikeve dosa Kurd de dîtin ku Kurd ji xeyrî ji xeyrî Kurda pê bêhtir piştgirî bi wan nayê. Lê ez bawer dikim di vê dê de wê Trump bimênê meselen weke hêzeke Kurdî ku kengî lazim bê wê piştgirtiyayekê lê ez dîsa dimeyzênim wê bêhtirê wêna li aliyê Bexdayê bisekinê li hikûmetê bisekinê bes di vir de Leşkerê xwe wê bikişêne ya na ez ez bi xwe di wê baweriyê de bi stratîjiya wî na û leşker wê bikişêne. Ji ber ku nomînek li cem Trump heye di nav hilpejartina de li vê de gelek cara behs kiriye her car jî kê dibêje dibê ez sozê didime miletê Amerîka wextê ku ez bime serok ez nahêlim leşkerekê we zarokê we li derekê bêne kuştin. Ev yek ji lozingê wî ye di hilpejartina de. Demeke ku dibêje dibê ez ê leşkerê xwe ji derve bikişênim, weke ku em dizanin leşkerê Amerîka 293 dewletê dinyayê de ji 220 dewleta 193 dewletê dinyayê Amerîka tê de ye. Ev Amerîka Trump gelek cara ev axiftin daye xuyakirin û ez nema dihêlim zarokê we li derve bimînin. Yanî li vê de çi dixwazê bêje û ez nema bi bandora ew împeratoriya Amerîkî ser pişta leşkerê we leşker nema ava dikim ser piştiya ekonomîk dikim. Di vê warê de Îzan wê bi têkiliya bi Bexdayê re bike weke di warekî ekonomiyê de ne di warekî leşkerî de. Gelo ev DAIŞ wextê ku derkeve wê dîsanekê piştgirtiya wan a yanî wê êrîş DAIŞ wê hin munezemane dî bin yanî Zor baş weke e va doktor edewatê dest xweş. Îranê hesêb bike îrhab jî ke. Wê ez bawer dikim wê mêtoda pêk ênî. Dîsa miletê Kurd pêk bênê piştgirtiya wan ke Zor baş e warê leşkerî de. doktor dest xweş doktor Mehmûd. Ez bawer im doktor Zara Zara Salih vegeriya ku li Brîtanyayê digel me dabû. Doktor Zara bibore îtir problemeka teknîkî dirust bû, tu digel me da nemayî. Doktor demê me kêm maye eger hindekî behsa siyaseta derve ya Emrîkayê bikey. Siyaseta derve Emrîka siyaseteka darêşt û neguhr e yan jî bi hatina kandîdê an hatina kesê nû îtir ev siyasete tê guhertin. Bêguman yanî Amerîka weke dewleteke xwedî muesesat yanî dewleta kûr lê heye ne tenê kese kes yanî serokek ya kesek biryara distêne lê yekcara jî hin rola kesayetiya heye di vir de yanî hin biryar carna weke tên standin weke çawa Trump dema ku Rê da Tirkiyê ku Serêkaniyê û Girê Spî wa dagîr bike. Lê ez bawer nakim ta wê redeya kûr ku siyaset bikeve destê zilam mirovekî ku ez mûna wî berî niha çar salê bihurî daya Trump gelekî yanî gelek tadarî bêhtir nêrînî bandora komariya kir berî yanî berî kesayetê dîtir. Ji bo wilo jî ez bawer Niha tu nakim. dikarî ji min re bêjî Diktor Zara, Trump digel aştiyê de ye yan digel berfirehbûna şer de ye? Trump yanî mentalîteya wî, zihniyeta wî ya zihniyeta kesekî bazirgan e. Yanî ew bêhtir ser ekonomîkê terkîz dike nav di hundirê Amerîka de. Heta pêwendiyê wî yanî derbarê siyaseta Amerîka ya derve de ew li bazirganiyê dike. Yanî gava diçê pêwendiya dike yanî ew pêwendiya siyasî ser bingeha berjewendiya Amerîkaya pêşî. Ew dibêje America First. Ji bo wilo jî di vir de yanî hinek metirsî heye, tirs heye li cem me mesen weke Kurdên Rojava em yanî em dibêjin yanî îhtîmaleke yanî ku pêwendiyê wî ku berê bi Erdogan re nexirab bûn bazirganiyeke wilo bike ku ji bo hebûna Rûsya û Îranê li Sûriya kêm bike. Ev tirse Doktor Zara bibore ev tirse ji çi jêderek sergirtiye yanî tirsa we ji çi ye? Ji bo vê yekê ku sibê rojê da Trump bibe serokê Amerîka îtir çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê bikeve xeteriyatê bikeve metirsiyê de. Yanî ev Kurd hinekî ev tirs cem wa heye lê ez ez bi xwe dibînim guhertina serok wê ti. Bandora wê gelekî xurt nebê ji ber çi? Ji ber ku yanî 2019 ne weke îr îsal e ji ber weke niha ye ji ber ku ew ew pêşhateyên ku li deverê çêbûna ji ji şerê Ukrayna û Rûsya bigire ji şerê Hemas û bi Îsraîlê re piştre Hizbullah ev hemû dihêlê û Îran ev hemû dihêlê ku Ne yanî wê yanî ew helwesta berî pênc sala çar sala wê wê ne ew bê. Loma ez bawer nakim yanî îro gelek hokar û faktor hene ku îro Amerîka ji bo ewleya Îsraîl ji bo gelek tişta li wê deverê bimêne yanî li devera li Rojhilata Navîn û ji xwe ku li wir bimêne Yanî Kurd ê sereke ne Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wilo jî yanî di van demên dawî nêzîk de ew yanî sîstema berevaniyê zêde kir li Rojavayê Kurdistanê li war li wan bingehên wê ê leşkerî Baş e ev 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 me behsa Trump kir Doktor Zara. Yanî ji bilî Trump eger sibê rojê de îtir Kamala Harris serket xwe herdu niha nizîkî hevdû ne. Heta niha diyar niye kîjan wê ser bikevîtin. Eger di sibê rojê de Kamala Harris serket bo seroka Amerîka, hîç gorankariyek wê ro bidetin? Yanî ev ev şer û alozî û pevçûnên ku li Rojhilata Naverast hene, li beyna Rûsya û Okranya zêdetir ji sê salan heye. Yanî tiştek wê ro bidetin, aştî, seqamgîrî di cîhanê de berqerar dibît yan jî berdewamî pêdana siyaseta çar sale ya Joe Biden dibe? Bawer dikim yanî Kamala Harris siya siha Joe Biden bû. Ew şopandina wê siyaseta demokrata ye ji dema Obama ve. Ji dema Obama me ew avtoritet yanî ew karîzma Amerîka nema weke dewleteke zilhêz ji ber siyasetên wan lewaz û sus bûn yanî. Ez bawer nakim îro Kamala Harris tu guhertina bikê ji derveyî wê siyaseta Biden ku Dixwaze nêzîkbûnê yanî wê lihevkirina netewî bi Îran newî berdewam bike bi Îranê re ew hevbendiya Amerîka û Ewropa dijî Rûsya berdewam bibe yanî tê wê wateyê ku ew şer wê berdewam bimêne ji ber ji ber çi jî ji faktorê di du wayê ku îro Li Kamala Harris Doktor Zara Kamala Harris got di bangeşa xwe hilbijartinan de li yek ji navçeyan digot ege ez ser bikevim bibim seroka Amerîka îtir aştiyê wê berqerar bikim li cîhanê taybet li Rojhilata Naverast û ragirtina şerê Xezzeyê yê zêdetir ji salekê ye. Enî ev tenê bangeşeyek bû, axiftina bangeşeyekê bû. Yan jî demokrat wê siyaseta xwe bigorin siyaseta çar salên raborî yan jî ev çar salên niha em di nav de ne. Tenê ev propaganda ye ji ber yanî ew gotinê ji bo hilbijar yanî bo hilbijartina ye ji ber aştî pêk nayê heta ku Ji bo vê yekê ku caliya îslamî erebî tir dengê xwe bidene yan karîgerî li ser dengê wan dirust bike. Belê ji ber îro te dît ji ber ku caliya erebî û îslamî berê xwe dane Trump ne ji ber ku kêfa wan ji Trump me tê Ji ber ku siyaseta Biden hişkere ew dibêjin piştgiriya Îsraîl dike di mesela Xeza û Libnanê de ji bo wilo jî yanî ez bawer nakim yanî ji ber ku Kamala Harris ne pêrekeke ne xwedî karîzma ye ne wilo xwedî bandor e loma wê bimîne weke deste di destê demokrata de yanî ew dezgehên demokrata yanî Partiya Demokrata ew ê Eger eger Kemala bi ser ket ew ê bi rê ve bibin. Kemala wê tenê wacihe bê wê weke dibê şêweyek bê wê bidine pêş yanî wê tu rola wê weke kesayetî weke karîzma wê nebê û ew siyaseta ha wê berdewam bê yanî ji ber ne Kemala Harris û ne demokrat jî naxwazin ku dixwazin ku ew siyaseta ku Îsraîl îro tajoyê derbarê tunekirina Hemas û Hizbullah û baskên Zor baş Îranê e. hemû Doktor deveran Zara. wê berdewam bê. A temam. Eger dawî pirs bi kurtî bersiva min bidey, demê min jî kurt maye. Dawî pirs jî li Doktor Mehmûd Ebasî dikim. Bi nerîna te eger di sibê rojê de Trump serket bo serokê Amerîka hing di wê baweriyê de ne ku Trump rê nedetin ji bo çalakiyên Wan grûp û çekdarên ku niha li Rojhilata Naverast dirûbîne taybet li Iraqê ku di dema serokatiya Joe Biden de dehan car yan bijim sedan cara berjewendiyên Emrîka li Rojhilata Naverast kirîne qurban, kirîne armanc. Bê guman yanî Trump hişkere dibêje yanî ew dijayetiya dijwariya siyaseta wî helwesta wî dijî Îranê hişkere ye ew yanî gelekî dijwar jî ta ji wê ser vê meselê ez bawer dikim yanî wê Ev vê siyaseta wî derve de wê sereke bê yanî mesela peywendiyê Îranê wê bêhtir yanî. Êrîşên leşkerî yanî piştgiriya Îsraîl bike ji bo tunekirina baskên Îranê yanî evna diyar e ne weke siyaseta demokrata û siyaseta Kamala Harris be yanî evna Zor baş e Doktor Zara dest xweş spas ji bo tevlîbûna te. Doktor Mehmûd dest xweş spas bo cenabê te jî. Eger kurdî te tiştek mabîtin Doktor Mehmûd gelekî bi kurdî da te jî texîr nekeyn. Ji ber te dengê xwe neda biçî dengê xwe bidey. Spas dikim wela min ha pêşê wê nare em diçin dengê xwe didin ha. Gelek spasiya we dikim û hêvî dikim em serkeftî bin. Ez hêvî dikim ku Kamîla Harris bi ser kevê. Ne ji bona Kamîla Harris ewelen ji bo di xala. Ewel cara yek emîne di dîroka Amerîka de pîrekeke bi ser kevê weke bê çilo Barack Obama dîrok guhert ew jî kevê dîrokê biguherê. Ev ê bê nimînek ji dinyayê timamî re ya Zor baş. Bila bibînîn Doktor ecelê nekin zor nemaye. Çend demjimêrekên kêm mayne îtir derencam derdikevin. Spas bariyek ji Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ku li Teksasa Emrîka digel me dabû. Herwiha Doktor Zara Salih şirovekarê siyasî ku li Brîtanya digel me dabû. Gelekî spas ji bo analîz û şiroveyên we.